Erê maye xewnê Kurd zeman naşikê û danayê to bê zeman naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Medya û key misrefin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran, ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne, can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Bînerên hêja û delal êvara we bi xêr û xweşî bê. Destpêkê de em sala nû li we hemiyan bînerên hêja em pîroz dikin û li gelê me yê Kurd li hemî deveran û li gelê cîhanê û em bi hêvîna sala nû sala xêrê û xweşiyê bê û aramiyê bê ji hemî gelê me yê Kurd re û ji gelê cîhanê re. Bînerên hêja me xwest di destpêka sala nû de em mijareke herî giring ji we re pêşkêş bikin, mijara zimanê kurdî. Ser zayîna zimanê kurdî, pêvajo û qonaxên yê ku zimanê kurdî tê de derbas bî. Û em ê li ser zaravên kurdî jî biaxivin û li ser pêwîstiya yekbîna zimanê me, zaravên me da em karibin zimanek yekbî ji va zarava em hilbijêrin da gelê me li hemî deveran karibin bi awayekî xweş û hesan bi hevdû re biaxivin. Mêvanê me yê vê xelekê du rêzdarên hêja ne, Mamoste Can Bapîr û Mamoste Behcet Ehmed. Hûn bi xêr hatin. Tu xêr hatî Mamoste Narîn. Xêra Xwedê li te be. Destpêkê de em sersala nû ji miletê Kurd re pîroz dikin û ji we re û em hêvî ne ev sal xwe xweşî û keyfê ser miletê me derbas bê li her çar parçeyê Kurdistanê. Belê. Mamoste Can bi me re yî? Em ê nixwe em ê dest bi dest axaftinê bikin mêvanê xwe re. Mamoste Behcet tu dîsa bi xêr hatî. Mamoste Behcet Ehmed Behcet Hesen Ehmed li bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistan ji dayik bûye di sala 1984 de ji malbateke welatparêz ji malbateke civaknas xwendina xwe her sê qonaxên xwendina xwe li Dêrikê bi dawî kirine û piştre berê xwe daye Dîmeşqê paytexta Sûriyê û li wir Di Zanîngeha Şamê de beşê dîrokê xwendiye. Piştî ji salên her çar salê zanîngehê bi dawî kirine, diplom jî xwendiye di dîrokê de û piştre macistêr xwendiye û macistêr jî bi dawî kiriye û dest pê kiriye ku ew doktora bixwîne lê mixabin ji ber va bûyerê ku hatî li ser me de û li ser welêt wî nekariye berdewam bike. Karê mamostetiyê Şamê kiriye û li Dêrikê jî kiriye. Û pirtûkê wî bêhtir dîrokî ne. Li ser dîroka Dêrikê pirtûkek çap kiriye û belav kiriye û niha wê niha heta demekî kurt wê pirtûkek di pirtûkê dijî wê amade bike wê çap bike ji me re. Gelek gotarê wî di kovar û li ser weşanên me yê Kurdî û yê Erebî û yê Siryanî jî hene û ew hewl dide ku li ser ne tenê li ser dîroka me ya Kurda biaxivê û binivîsê lê belê li ser dîroka Kurd û Aşûriya û Siryaniya û yê li ser ya Ermena jî. Mamosta Behcet Me got mijara me gelekî giring e. Xwezî te ji me re li ser zayîna zimanê kurdî te axivayî û li ser pêvajo qonaxên ku zimanê kurdî tê de derbas bîn ji destpêkê heta weke niha. Destpêkê de rêz û silav ji te re mamosta û ji mihvanê te re û ji hemî temaşevana re. Destpêkê de pêşiya em behsa ziman bikin em ê behsa vê netewê bikin. Ev netew dîroka wî ji kû dê hatiye, ev netew ji kû dê hatiye, kurd çi ne? Gelek lêkolîn ser vî miletî hat, herêkî bi nêrînek da. Hêj berê de ev devera ku Kurd niha tê de cîn, kokawa tê de hebî, gelek milet hebîn tê de, wek lûliya, wek gotiya, gelek tiştê baş kirin. Zimanekî wa hebî bes nivîsandina wa mismarî bî. Piştî fetrekî mewcek dî ji kes hatin dibijin wa hind Rûpî ew hind Arî ew kesê hind û Arî hatin ji deverek heye başûrê Rûsya dibijin Ûrasya ji wê dê hatin. Wextê hatin ketin nêv va gotiya de û va kesê ku ji berê ye û Mihemed Emîn Zekî kitêba xwe Tarîx Kurd û Kurdistan dibêje ev kes em dikarin bijîn ev ê pîşa arî werin ev kes em dibêjin ewa miletê Zagrosî ev yê esîl in. Wextê ev arî hatin nêv wa de nûka esasê koka vî miletî çî bî Kurda çî bî ji hingî ve em karin bijîn ziman zimanê Kurdî û miletekî Kurd hebî dîrokê de gelek nava hat naskirin digotanî Mîd Hineka digot Xalîdî yanî gelek nav vî miletî hatin. Ev ziman çêbî û milet dizanîn. Gelek tiştê we hat nivîsandin lê mixabin tiştê kurdî hatî nivîsandin ya destpêkê de ya şerefname tenê behsa kurda kirî ema pêşiya hingî kurdî hebîn bes mixabin tiştek negiha me. Tiştek negiha me. Piştî ya Şerîf Xan Bedlîsî pirtûka xwe çêkir behsa kurda kir. Miletê kurd xuya bî gelek kesê ku nas tê de hebîn. Tengî tê de çêbî çiko ev kesê ku mixabin bi misilmantî kirin ji xwe re tiştek ku zora xwe deynin ser vî miletî yanî hat guhartin yanî ne tiştan ku kurd kurdî biştexilin yan kurdî behsê bikin. Hêj pêşiya in û ev ev netewê hinê çêbin ev welatê netewî çêbin. Piştî hingî wextê ev welatê netewî çêbîn va dewletê mezin erdê Kurda neqeba çend welatekî de bela kir zor hat ser Kurda. Li Tirka ev welatê çêbîn piştî dewleta Osmanî hilweşa Atatürk ser wa çiyayê Kurda dideyna ino ez gelek keyfxweş im ino ez însaneke Tirk im ser çiyayê Kurda dideyna ino ev însan ne kes nîne bi navê Kurdî ev însanê hinî kî ne ev însan Tirkî çiya ne nefsî şî mixabin siyaseta te'rîbên li welatê Iraqê Sûrî bi zorekî mezin hat çêkirin û li Faris jî texsîr nekirin yanî zorekî mezin Faris digo em em îra em arî ne herdû ti mişkile nîne bes bila zimanê Farisî pêşketî bê. Piştî vê vê zorê Kurda hewlan in û zimanê xwe hûn danekin, dîroka xwe hûn danekin. Mîr Celal Bedirxan sala 1932 Kurdî bi tîpê latînî çêkir û hawilan bela bike. Û elhemdulillah niha dîsa ev qa zor heye bes miletê me yê Kurd ma û zimanê me ma. Tengî hene em hêvî ne nîzîk ji va tengiya derbas bin. Mamosta me divê tu ser zimanê me biaxivî yanî zimanê kurdî pêvajoyê ku tê de borîn yanî destpêkê de çawa zimanê kurdî hat xuyakirin çi qonaxê wê hene heta niha giha wekû niha ku em hevdu re diaxivin û pirsa doyê wê li ser zaravên kurdî bî yanî lehcatê kurdî niha bes hinekî ji me re ser dîroka ziman tê biaxivî û piştre ew ê dû re li ser zaravan biaxivin belê. Ziman, zimanê kurdî weke min got û piştî ev Hind û Ewropî ketin nêv vî miletê ev ê esas de, ev ê resen wek Lolîya wek Zagrosîya ji hingî ve em karin bêjin zimanekî kurdî hebî û miletek hebî navî kurdî gelek ştexaliyê heyamê mîdîya wek zima wek ştexaliyê me yên hane ne gelek guhartin ket tê de. Ji hingî ve miletek hebî heta ew ala zera hildayî heta niha em gelek kurd em bînin û ala zer tiştekî me ye. Ew ew tav ew hildayî heta niha em dibînin tiştekî me ye xasa me netewa netewa kurdî. Piştî wê bi heyamê Ebasiya ve ew dewletê misilmanî hatîn zimanê kurdî hebî lê mixabin nivîsandina wê bi tîpê erebî bî wek gelek zimanê dî wek zimanê firsa û zimanê tirka jî bi tîpê erebî dinivîsin hingî. Tişta herî zehmet pêşiya vî vî vê ehnê vî zimanî û vî miletî ev zora hatî ser kirin yanî şerî wî dikirin bi zimanî wî de bi netewa wî de yanî gelek gelek kes hebîn îslamê dikirin pêşiya îslamê dikirin me nedizanî nû kurd in çima dîroka me hûn dabî çiku ne mixabin ne me dîroka xwe nivîst alemê dîroka me nivîst ev ziman gelek tengî de borî em gihan em gihan Mijara herî zehmet wextê ev welatê netewî çêbîn, ev ê ku erdê Kurdistanê parçe kirîn neqeba we de polîtîkekî zor ser miletê me yê Kurd kirin, ser zimanê Kurdî kirin. Li Tirka wextê demê Osmaniya de erê hinek firehî dan vî zimanî, hinek firehî danê bes weke ku wa diviyan yani ne tiştan zêde bibe heta li derecekî gihan ino şerî vî miletî bikin û kes ew ew netewê ew ê kurd ew ê hebîn ew îmarê kurdî çîbîn mixabin di welatê Osmaniya hemî hilweşandin got em naxwazin ino ev milet pêş diherê li Faris jî çend dewlet nê biçûçik çîbîn zimanê kurdî hebî û alemê diaxist lê Sefewiya û piştî wê ev Hukmê şahneşahiya ku qîma me nayê û li her du welatê nû çî bîn, welatê Ereba, Iraq û Sûrî jî polîtîkekî tehrîbê bi rengekî gelek gelek zor ser miletê me yanî şerê şerê miletê me ziman de kirin, şerê miletê me bi nanê xwe de kirin. Welî jî em şikira Xwedê dikin ino zimanê me ma. Em nikarin bêjin ino Me zor vî zimanî zor nexwar, zor xwar bes em dîsa şukura Xwedê dikin heta niha dîsa ev ziman maye û dom dike. Tişta baş wextê ew xetwa Mîr Celadet Xan kirî sala 1900 tîpê latînî ev ziman çêkir. Teban hevalekî wî kesekî lîkolînekî Brîtanî bî navî Noel got ev tişta hinê baş e em dixwazin tu dom bike. Wê bihêlê ku no ev ziman mîne heta kolonelekî Brîtanî dî navî wî Oblinas ku tişta vî miletî dihêlê nov milet pêş bikevê no ev ziman karî muhafeze ser vî zimanê xwe bike ser edatê teqalîdê xwe bike bi rixm no ev qas zor ev qas zulm hat ser yanî ey miletî dî ev qas zor ev qas zulm hat ber ser wê her tiştê xwe ji bîr kir yanî gelek milet niha hunda bîn nêv miletê mezin de zor ser wa. Wek wek ev Yunan ev li Tirka dayîşin bijin Yunan bintîn ew laz Tirka zorek li wa kir niha her tiştê xwe ji bîr kirin heta netewa xwe ji bîr kirin bê em Tirk in. Miletê me yê Kurd ewqas zor hat ser kirin mihafize ser zimanê xwe kir çiku ziman her ya resen e her ya resen e yanî ew lêkolînê ew ê Nêmsawî Schlotzer dibêje dibê em nikarin niha bêjin her miletek xwîna wî safî ye çiku ev zehmet e milet nemaye ino xwîna wî safî xasan devereke weke ya me gelek alem tê de şer çêbûye gelek alem ketine hev de em karin bêjin ew miletê ku zimanekî diştexilê ew miletê ku nû dihesê ino ev ziman tişta herî resen e jiyana wî de em dikarin bêjin ev milet e û em şukura Xwedê dikin miletê me ev tişta hinê cem maye. Gelekî baş e. Bes mamoste Behcet vê carê ku te derkevî gelekî xwe dûr ke û li kamêrê binêre ji ber gelekî serê te bilind e hevalê me yê kontrolê were gotin. Belê. Em ê niha berê xwe bidin mêvanê xwe yê doyê rêzdar Can Bapîr. Can Bapîr helbestvan e, romannivîs e, derhêner e, helbestvan e, rewşenbîr e û medyakar e. Yanî di va kara di va devera hemiya de kar kiriye, di va wara hemiya de kar kiriye û û mafê karê xwe jî didiye bi asteke gelekî mezin û pîroz. Ew li Adara 1970 li gundê Bozîk li Kobanê ji dayik bûye. Weko me gotî helbestê dinivîsê, pirtûkê wê yê helbestê hene, çend romanê wî hene yê girîng hene û ew derhêner e jî ji ber filmê sînemayê derxê bi kurdî. Em dikarin bêjin ku ew yek ji wa derhênerê gelekî jîr e û gelekî guhdan dane daye sînemaya kurdî û heta weke îro jî û ew bi xwe carna dinivîsê sînaryoya va filma didanê. Ew ji bilî kurdî çend zimanê dî jî diaxive, bi erebî û bi farisî û bi tirkî û gelek zaravê kurdî jî zanê. Ji ber vê yekê di warê wergerandî de jî kar dike. Çi berhemên wî bin bi kurdî dike wergerînê wa zimanê dî û çi wa zimanê ji wa zimanê dî doregerînê kurdî û pirtûkek ya wî ya helbesta gelek bi rastî ez dibêjim girîng e jinên Efxanistanê helbestê we anîne û ji zimanê Efxanî wergerandine zimanê kurdî. Mamosta can tu bi xêr hatî. Dengê te, dengê te mamosta can nayê. Dengê xwe veke, dengê te nayê me. A, baş e. Na, dîsa, dîsa çû. Dîsa dengê te çû. Dengê te nayê, dengê te nayê can. Deng. Dengê xwe veke can. Dengê te nayê me. Dengê te dîsa girtiye. Cem xwe veke. Heke dengê bê te cem te can, heke dengê min tê te ew mikrofon heye ez dibêjim tu vekî dengê xwe yê baş bê. Mamosta can nexwe em ê dîsa herin cem mamosta Behcet em ê berdewam bikin pê re û heta hevalê me can karî vê pirsgirêkê çareser bike. Mamosta Behcet tu bi me re yî. Em li ser Me xwest em ferhî hinekî li ser pêvajoyê zimanê kurdî biaxivin. Niha em ê hinekî li ser zaravên kurdî biaxivin û ev zarav yanî her bajarekî an her herêmekî me yê kurda çi zaravî diaxivin. Em karin destpêkê de bêjin ino tasnîfa Mamoste Behcet bes li kamerê binêre. Kamerê li binêre ji ber serê te çi banî û çavê te jî tim banî. Belê em karin tasnî em karin destpêkê de bêjin tasnîfa alemî zimana re zimanê kurdî kirin 29 nêv zimanê cîhanê tev de û miletê ku pê diştexilin û zimanê sê alemê de cîhanê de û gelek ştexaliyê wê hene Teqrîben 735 hezar ştegalî vî zimanî de hene. Ema ku em wa zarava hemiya bikin nêv hev de teqrîben milyonek û 200 ştegalî vî zimanî de hene. Ji ber wê yekê kirin zimanê 29ê nêv zimanê cîhanê de. Ev zarav em karin bêjin sê parçe ne. Parçeya ewil dibêjinê Kurmanciya Bakur, Gelek beş jê hene wek dibêjinê Bahdînî, wek dibêjin Şemdînanî, Gergerî, Xerbî ev beşê yekê ye ya duê dibêjinê Kurmanciya Navend. Ev Kurmanciya Navend beşê tê de xuyayî dibêjinê Soranî, Erdelanî, Silêmanî, Kermanî. Ya sêyem karin bêjin Kurmanciya Başûr ya ku beşê tê de xuya kirîn. Em karin bijin Horanî, Lorî, Kehlorî. Ya talî em bijin ya Goranî ew beşeke Kurdê Zaza pê diştexilin. Ew gelek pirawîna wa li verek heye navê Qonya li Tirka li wê dê gelek hene û hinek li Dêrsimê jî dijîn. Biborînin, bibexşînin bi rastî ew rewş rewşek çêbû bi rastî rewşeke teknîkî ye nizam deng çima nedihat ez ez hêvî dikim na dengê min baş be. Na na dengê te gelekî baş e xem nake em çûn li cem mamoste Behcet ew jî ji me re hinek li ser Baş e hilbijartina di mîvanan jî baş e yanî car carna yek şûneyekî digire. Belê rast e. Di destpêkê de sersala te û mîvanê te Kek Behcet pîroz bê ya hemû tameşevanan pîroz bê. Em hêvî dikin sala 2021an baştirî sala hane ku me derbas kir bi rastî bi vê qeyrana korona û zehmetî û karantîna em hêvî dikin sala bê de sala teze de her kesek karibe daxwaz û hêviyên xwe bi cî bîne. Belê. Baş e hîdromê me baş e tamam Na na gelekî baş e. Gelekî baş e saet xweş. Mamosta can wekû me destpêkê de gotî tu ne tenê kurdî zimanê te yê dayikê te diaxivî te xwe fêrî erebî kiriya ji xwe erebî em mecbur em li welatê Sûriyê mecbûr bîn em erebî fêrî bibin lê tirkî û farisî jî Tu baş diaxivî û tu çend zaraveyên din jî te xwe fêrî çend zaravên din jî kiriye. Tu ne bes va zarava diaxivî, tu pê dinivîsî jî û tu wergerandinê jî dikî û bi rastî ew pirtûka te ya ser jinên Efxanî. Belê. Bêje dengê te çû Narîn Xan. Dengê te çû, dengê te hate birîn. Te çawa xwe fêrî manan kiriye û te çawa xwe fêrî va zarava kiriye û çi astengî hebîn riya te de? Belê, belê. Yanî wekî destpêkê mamoste Behcet da diyarkirin bi rastî ziman nasnama merovekî ye. Ji bo ku tikî merovekî nas bikî yan ti netewekî nav lê bikî, Ev netewe yek ji mercên wê serekî dibe zimanekî hevbeş di navberî wan de hebe. Zimanê kurdî jî bi rastî zimanekî werqas dewlemend û zengîn û fere ye bi devik û zaraveyên xwe. Ji ber wê yekê ziman bi hezkirinê tê çêkirin. Çawa bi hezkirinê tê çêkirin? Wekî deme em bêjin tu kurmancî tu xwe fêrî soranî dikî dibê helbete hezkirineke te jê re hebe. Tevî kesên anê zimanzana û rojhilatnas nav lê nakin ti zaravak heye navê xwe soranî ye na. Bi xwe zaravak heye jê re dibên kurmanciya jêr û ya jor e. Yanî soranî waye em dizanin di qonaxekê de mîrnişînekê a Baban çêbû û piştra mîrnişîna te em bên a Behdînan çêbû. Wa xelkê me li wê derê li Başûrî Kurdistanê di di navberî xwe de bi rastî deng nizam çima darê carina wa dibe bi rastî îro rewşeke ew e. Dengên baş e? Heta niha baş e. E. Em nikarin nav lê bikin kesê wekî Cemal Nebez kesê din Rojhilatnas ê hanê ku em bêjin zaravayê Kurdî nav lê kirî ti carî zaravak navê xwe tune Behdînî û ti carî zaravak tune navê xwe Soranî ye. Kurmanciya jêr e, kurmanciya jor e. Ji bo ku tu xwe fêrî va zimanan bikî yanî di wekî di di civaka me de dihate naskirin digot Digo her zimanek wekî em bêjin sîlehekê ye bi merov re. Nemaze zimanên dijminê xwe tu zanibî çawa tu fêri bibî. Ku demê tu zanibî bi tirkî biaxifî wê tu zanibî çawa tirk difikirin û bi çi rengî mijûl dibin. Yan ku em bêjin farisî tu fêr dibî Bi rastî tu dizanî kesên te kesên hane neyarên te bi çi rengî li ser te difikirin û mijûl dibin. Ew hebû, ew hezkirina hebû. Bi rastî ne bes tenê wa min demakê min hewl da hinkî xwe ew kir aşûrî jî. Lê mexabin min min yanî min negirt yanî ez nikarim bêjim mesela wekî zarava soranî ya kurmancî ya jêr min pê pirtûk wergerandin. Min pirtûk ji erebî wergerandin bi zarava kurmancî ya jêr ya soranî. Her wiha min ji kurdî wergerandin, her wiha min ji farsî wergerandin. Rastî pirtûka min a dawî jî te behsa wê dikir stranên jinên Beştûn çima wekî ewekê bû di serê min de bi rastî ji 2002 de her min dixwest ez vê pirtûkê wergerînim lê çê nebû ta îsal ku îsal min kanîbû wergerandin. Ji ber tenê ew helbestana li şêwazekî çawa hatibûn, du malik û sê malik û çar malik yanî kurte kurte helbestin landay yan landî bi zimanê efxanî û bi derî tê çi watê? Tê wateya kurtkirinê yanî îxtîsar e. Çîrokekê ji te re di sê malikan de dibêje û min dî bi rastî ev helbestana gelekî Nêzikî kultûr û çanda me kurdan e. Her carê ku min dixwend min hest dikir va dayika min gotiye yan jineke li gundewarekî çi ji gundewarên Kurdistan li kîjan deverê bê min dî bi vê nêzikbûnê hatî gotine. Gelekî nêzikî me û civaka me û komela me bû ji ber wê min ew hilbijart û nemaze yanî jinan hatî gotine. Ev helbestana jî bi rastî bi dev hatibûn gotin. Doktorekî zankoyê li Fransa wî wergerandibû. Mexabin yanî hinkî min min bala xwe da ser wergerandina erebî jî. Her wiha bi rastî du hevalê min jî li vê derê, du hevalê min efxanî ew ê bi zimanê derî deng dikirin. Gelekî bi min re bûne alîkar. Min pêşiya pêşgotina wê de jî min keda wan aniye û min spasî ji wan re kirî. Lê em bêjin ji bo ji bo tu fêrî zimanekî bibî, bi rastî tu zimanekî di dinyayê de ne zehmet û ne zor e tu fêrê bibî heger ku tu hez bikî. Heger hezkirina te hebe wê tî bi rastî karibî fêr bibî. Ê kurmanciya jêr yan em bêjin zarava soranî ku bi neheqî nav tê lêkirin ne ne gelekî dûrî me. Ne gelekî dûrî kurmancî ye. Lê mexabin me ji xwe re hinkî dîtî dûrî me ye. Tenê yanî wekî zimanê almanî em bêjin W û V ku çawa bi hev de tê guherandin mesela em dibin av ew nadibin aw, em dibin bav ew nadibin baw yanî hinkî tîp hatine guhartine û heman heman yanî bêje û mufredat jî yek in. Hinkî bi fonetîka xwe hinkî têne guhartin. Ji ber wê bi rastî ez heger ez dibêm hezkirinek hebe merî hez zimanê xwe bê wê fêr bibê. Mamosta can pirsek heye dibêje tevî ku tu gelekî ji zimanê xwe hez Kurdî jî zanî lê dibêjin nivîsandinê te bêhtir bi erebî ne ne bi kurdî ne. Çima? Bi rastî ew rast e. Ew rast e. Hevalê me Ebdelxan Tildarî dibêje hevalê me jê re hene. Belê. Belê belê. Bi rastî heqê kekê Ebdalê Dildarî ye. Ne nizam min nav şaş negot ne? Dildarî. Ebdulxanê Dildarî. Erê, hevalê min e, hevalekî nêzîkî baş e. He, silav û rêz jê re. Belê, ev Dildarê ye, ev Dildarê ye gundekî li ser Dêrikê ve ye. Belê, belê em hevalê hev in, em nêzik ve hev dinas dikin. Silav û rêzê min ji wî re, ji vir heta cî ku lê dimîne. Ew rexna wî di cî de, ez dixwazim niha vê ewê biguhêrim. Bi rastî vê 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 rexnehane li ser min ez dixwazim biguhêrim. Bi di van salên dawî de bi rastî min gelekî girîngiya xwe û bayîxa xwe min da ser zimanê kurdî. Ta romanê xwe bi bi kurdî dinivîsînim û ji xwe min karê sînema jî qet bi zimanekî din nekir. Karê min ê sînema jî hemî zimanekî kurdî, xurrî, sade yanî bi vî rengî ye. Lê hin bi hin niha em bîtir bala xwe didin ser zimanê kurdî çi di warî romanê de be çi di warî helbestê de be. Heger ku em werin pirtûkê min hane ku çapkirî bi rastî ku em bijimêrin em ê bibînin. Ê çapkirî yê erebî ji yê kurdî bêhtir in lê di demeke nêzik de em ê ê kurdî ji yê erebî bêhtir bikin ez vî sozî didime wan. Gelekî baş e tu her bijî tu her bijî tu texsîr nakî. Mamoste Behcet bi rastî çi min re li ser WhatsAppa min pirsek hatiye. Te gavadî te got tîpên erebî te got kurdê me yê hinek yê me yê başûr û yê rojhilat jî tîpên erebî dinivîsin lê xelekê borî jî û niha jî ev bînerê me dibêje çima wî gotiye tîpên erebî çima negotiye aramî. Xwezî tu ji me re hinkî te ev tişt dabe xuyakirin û tiştekî dî jî heta ev hijmar ev nimre reqemê ku em yanî ereb pê tê em bi latînî em jî dinivîsin û Ewropa û gelek bi latînî dinivîsin lê ereb dizanî çawa dinivîsin carê ereba digo ev tîpî hindiyan e niha li Elmanya û li deverên dî li Ewropa dibêjin hijmarên erebî Behsa barê latînî bijin hejmarê erebî. Te ji me re ev her du xule daban xuya kirin. Berê wextê hê milet nebî navî ereb, ev ev ereb navê hinek kesê ku Sahrayê de dijî, hê Aramiya û hê heyamê Aşûriya de digotan wa Arab û ew ereb û. Yanî ne navê netewek ye, navê kesê ku wek niha min kurmancî dibêjin koçer, koçer meselen muteneqil in. Berê ev evê kesê muteneqil, ew miletê muteneqil digotan wa ereb û ew arab û. Piştî hingî miletê aramiya ew yê resen piştre bîn siryan, ewa nivîstandin, nivîstandinekî wa hebî. Ev miletê evê evê navê evê ji Yemenê hatîn, evê piştre navê wan bibîn Ereb, em karin bijin qebail bîn, tîpê xwe ji cem wa birin. Tîpê xwe wextê birîn zimanê Ereba bê nuqte dihatin nivîsandin. Wê tê wa tîpê aramî, wa tîpê aramî bê nuqte. Wextê nuqte deynan Ebû Esed Duelî, ji wa re deynan ji bo ku kesê ku wek ne Ereb bê, ev netewa navê bî Ereb piştî Îslamê navê wa bîn Ereb, ev kesê ku navê wa bîn Ereb piştre, Piştî Îslamê dixene ji xêrê yê ev netewê Siryan, Farisî ku bixwînin ji wan nuqta fêm bikin. Hinek dibêjin ji Nabtiyê hatine. Nabt jî firek ji Aramiyê kevn in, navê wa berê Nabto bî. Yanî em karin bijin ev tîpê ev ê dibêjin Erebî bil esas bil esas Aramî ne. Çiku Aramî resena wa kevntir e ji ya Ereb a. Ereb ev miletê navê we bîn Ereb nû ku hatin deverê yanî devera Cizîrê em karin bêjin piştî şahekî dewleta Sasanî şerekî wa kir navî bî Şabûr yê milê alemê jî dikir ewî şerekî Iyad û Teglib wa kir ew ew Ereb hatin deverê berê Siryaniya pîşe Îslamê navê û Aramiya Navê ereba digotan teya ye ji bo eşîrekî ereba heta weke niha heye dibijinê tey ew ewel kes wî hatibîn deverê de. Ema ji bo ji bo jimara wextê misilman gihayn welatê Hindê û Sindê, Hind û Pakistanê eyn niha hingî ev jimar wa îstimal dikirin. Piştî bîn misilman ereba birin, birin Endelus. Wextê birin Endelus Îspanya û Portugal niha bajarê Qurtuba bî merkezek alem hemî dihatin Qurtuba wek baba yê Vatîkan Silvester Sanî hat li wê dê xwend. Ev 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 jimar birin nêv wa de hatin naskirin û jimarê ereban e. Yanî her kes zanê û ji hindê hatine bes çiku ji Qurtuba birin bi îtîbar Qurtuba hingî paytexta xîlafa Umewî bî ya li Endelus ya ku Ebdirehman Nasir çêkirî sala 316 ji hicreta Resûlê Misilmana ji hingî ve dibêjin tîpê bîn jimarê erebî yanî heta weke niha dibêjin jimarê erebî ew xwe resena wa ji hindê hatine û gelek arî wa ev tiştê hinê hiştin û arî gelek ilûmê riyadiyat wa bikin çi wextê bi berê pîşiya va va jimara jimarê romanî dinivîsin ew jimarê romanî heta niha tên hinek îstihmal kirin bes gelek zehmet e yanî nivîsandin ew ne vê hinê ne tîp tên nexşandin ne weke niha jimarin tên çêkirin. Ma bisa bi hecet em dikarin bêjin em Kurd tîpên me me ya taybet hene an hejmarnê me taybet me hene an na ji berî ku em latînî an bi erebî em binivîsin. Mamosta Narîn hebîn. Hebîn bes mixabin mixabin yanî me got wextê lolî û gotî hebîn wextê wa mismarî dinivîst hê hê kesekî hedaret nas nedikira bes mixabin piştî piştî mîdî jî hatin me dinivîst bes mixabin ev tiştê nê hûn dabîn û piştî wê dewletê kurdan neman kurd piştî împeratoriya mîdî ketî kurd bîn bin dest yanî dewletê çî bîn dewletê biçûçik bîn bin zora alemê dîn nehiştin em em xwe pêş de bikin yanî bin zorê de man. Yanî mixabin em man bin zorê de û ez nizanim ez ê nîrînekê bêjim ne nû ev kêmasîka ji me ne yanî miletek weke miletê Farisiya jî xwe dibînin û xwedî dîrokê kevnin heta niha tîpê wa nînin tîpê wa ya erebî ne heta weke niha û Tirk jî tîpê wa man erebî heta fetrekî nîzîk piştî dewleta Osmanî ket sala 1928 nûka tîpê xwe kirin erebî ew Mustafa Atatürk ji wa re kir erebî. Belê, belê zor spas. Mamoste Dixwazim ema kurte boçûnekê ser. Belê, kerem ke. Em niha em dê cem te. Belê. Na dixwazim ser ve mijara kek Behcet hinkî şirove kir ez dixwazim bêjim. Çiqas tişt di dinyayê de kevin dibin gelek bîr û boçûnên cuda li ser têne çêkirin bi rastî yanî. Ji ber wê yanî gelek kes dibêjin ev hêjmar hêjmarên hindiyan in û gelek nav lê dikin dibêjin ev tîpên ku niha ereb pê dinivîsin aramî ne. Wek te jî yanî di beşê we de te zanîngehê xwend te dît got mesela xetil misned hebû, mesnedil yemenî hebû tiştine wa hebûn dibê va jî bermayî ji wê. Lê tiştê din ku el ser zêde bikim yanî dîtineke din jî dibê na dibê va alfabeta alfabeteke farisî ye ya ku erebî hîro pê dinivîsînin û jimar jî jimarên hindî ne û tiştê ku wek ez dizanim berî zayîna Îsa bi 1800 sal alfabeteke kurdî hebû. Lê nêzikî em bêjin tîpên mîxî bû yanî mismarî bû. Tiştekî wisa heye yanî min di gelek deveran de jî wêneyê wê dîtine. Min dixwast bes ez vê ser bar bikim heger. Belê belê. Dika can li xwe me re be. Pirsek ji te hatiye bînerê me yê rêzdar Dilovan Ebdo dibêje Yanî dibêje çiqasî zimanê kurdî û farisî nêzîkê hev in. Û ji berî wî berî wî yek heye ez bawer im navê Şahîn Vêlî ez neşa ji bim. Silava ji te dirêkê dibêje silavê min bigihînin Can Bapîr wa me silav navê wî ev Şahîn Fêlî ye. Wê nas dikî Can? Silav û rêz. Kerema xwe re silavê bide canê û bibêje bibêje romana min di rê de ye ziman bi kurdî û babet jî dîrokî ye. Vê pirsê bixwîne û bersiva ez dibêjim navê Şahîn Vîllî ye an Fîllî ye ez nizanim. Bele bele ser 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 serçavan silav û rêzê me ji hemû bîneran re kesê me dişopînin li ser Peyv TV'ê. Bi rastî min pirsa pêşî ya min baş yan li min zelal nebû yanî ji bo ku ez Dibêje rêzdar Dilovan Ebdo dibêje çiqasî zimanê kurdî farsî nîzîkê hev in. Xwedê dibe ev pirsa min derbase ba mamoste Behcet bikira lê tiştê ku ez dizanim ez ê bêjim yanî ji ber ez her du zimanan baş dizanim yanî him dizanim bixwînim him binivîsînim. Hema hema dikarî bibêjî sedî pênce bêjeyê me gotinên me wekî hev in hinkî guhartin tê de heye di devik de yanî wek çawa ku em bêjin nemûnake em bidin yanî Ku tu dibê sêv ew ya dibê sêv, tu dibê av ew ya dibê ab. Yanî pîta vê li li ba farisan dibê bê û li ba me tîpa farisan e bê dibê vê. Hinkî guhartin tê de heye lê bi bi tu karî bêjî bi sedan heyvên peyvên hevbeş in yanî. Nas dibê nan nan mast mast zivistan zimistan sêv sêb gelekî nêzikî hevdî ye yani gelekî nêzikî hevdî ye va jî çi vedigerê? Gor ku ez dizanim divê di dîrokê de di dema ku em bêjin zimanê mîdî em bêjin piştî Zeredeşt bû zimanê hanê nivîsandinê û hemû dîroknas jî dibêjin hersê bergên pêşî ji Zendeevîsta bi zimanê mîdî hatine nivîsandine û her wiha ye tê diyarkirin di dema şahê Farisî de Kiştaspê pêşî de zimanê mîdya bû zimanê şerîetê û rêvabirina dewletê û bû a sera bilind em bêjin bû a qesra bilind. Lewra her du ziman ji malbatekê ne, her du ji kokekê ne, her du arî ne di demekê de ji hevdu cuda bûne û dîsa li hevdu vegeriyane. Lewra ez dibînim gelekî peyvên hevbeş hene, tenê hinkî em bêjin di rêzimanî de hinkî cudahîne çêdibin. Her wiha di rêzimanî di navberî kurmanciya jêr û jor de jî hinkî cudahiyên biçûk çêdibin. Belkî di nêr û mê de hinkî cudahî heye. Ji ber bi rastî zimanê kurmancî em kane hema nav lê bikin zimanê kurmancî wekî Qureyşê Ereban e. Bi rastî kurmancî zimanekî gelekî fere, gelekî dewlemend e. Hema her tiştekî dikanî herî kêm jê re 4 û 5 navan bibînî. Ku tu pîvanekî jî bi rastî bi zimanê tirkî re bikî yan tu bi zimanê Farisî re bikî tî bibînî zimanê kurdî bi rastî dewlemendtir e di hemwateyên xwe de. Di hemwateyên xwe de çawa? Mesela em bêjin ev em hinek dibêjin pêçî, hinek dibêjin tilî, hinek dibêjin tibil, hinek dibêjin penc. Yani herî kêv ji bo tilîkê merovan 4-5 nav hene. Zaza jê re dibên gît. Hinek dibêjin ew hewreman dibên enguşter yani belkî tev ji farisî jî hatibê li vî navî lê dikin. Her tiştek di kurdî de herî kêm 4 û 5 navên xwe hene. Yani di kurmancî de jî ez dibêjim. Kurmancî bi rastî zimanekî fere ye wekî ku me got çawa di erebî de Qureyş Tedî ew Xuzam û Hedîl û nizam Xez'el û ew ew devikana hemî tev hevkirê qebîlan û ew ji zimanê erebî jê çêbû. Bi rastî zimanê kurmancî jî zimanekî gelekî fere ye. Lê mexabin madam ku niha hinkî guftûgoya me hinkî warê ew e, warê wergerê ye. Em e di demê pêş de ez dixwazim zêde wextê nexwim, ez ê bixwazim li ser tevgera wergerandinê di navberî kurmanciya jêr û a jor de bikin. Em di kîjan astê de ne, ew ne di kîjan astê de ne, ez dixwazim li ser vê deng bikin demê pêş de. Belê. Û ji ber bênerê me yê rêzdar Şahîn Vêlî te te zanî çi dibêje, çi ji te dixwazî? Rastî ez ez lê vegerim komentê bi rastî ez komentê nikanim bixwînim ez hemkî dûrê me jî neçarim yani. Xem nake. Ê silavê ji te re hene xem nake. Silav rêz ji hemû bîneran re yani tiştê ku ez wa têgihîştim ez bawerim dibe yani min romanek nivîsandiye û romana min romaneke dîrokî ye ez ez wiha têgihîştim. Belê, belê. Xem nake heger hevalê me karibin bila ji min re rêkin pirsa wî rêkin wê gelekî dibêje ka bixwîne dibêje ka ji kerema xwe re tu silava min bide can ez weke wî dixwînim xem nake silavê min bide can û bibêje romana min di rê de di rê de ye ziman bi kurdî û babet jî dîrokî ye. Dîrokî ye belê. Min xwend yani camêr gelekî spas Dibêje romana min can dibêje romana min ez nizanim. Gelekî spas mala wî ava bê wek ku ez tê gihîştim rastî camêr yani romanek nivîsandî bi zimanê kurdî û babeteke dîrokî hilbijartiye ji bo çîroka xwe mala wî ava bê gelekî spas em em gelekî bi rastî neyaza me û ihtiyaca me bi zimanê me heye em hemû şêweyên wêjeyê pê binivîsîn çi çîrok bê çi helbest bê çi roman bê hemû tiştekî em pê binivîsîn û ji bo ku em bi rastî karibin zimanê xwe biparêzin. Belê, belê. Mamoste Behcet pirseke ji te re jî heye. Dibêje em dikarin bibêjin ku zaravê soranî zaraveke serbixwe ye. Nexwazim ku Kurdê me yê sora. Dibêjin zaravê me serbixwe ye û ew weko em zanin li Başûr ew zaravê fermî ye ji Herêma Kurdistanê re ji berê de heta weke îro jî. Mamosta Narîn wek mamosta Can zelal kir, ne zaravek halê xwe ye. Kurmancî her her zaravek kurmanciya Bakur ya Başûr ya navend. Ew ya navendê ye. Bes ew çima bî soranî? Wextê ku îmarekî soran çîbî navî bî soranî. Ema em karin bêjin soraniya Bakur heye, soraniya efwan kurmanciya Bakur heye, kurmanciya navendê heye, kurmanciya Başûr heye. Em nika bijin zaravak bi halê xwe ye. Belê. Yanî cudabîn navbera we de nîne. Ne hem yanî hin hin wek mamosta Can taze zelal kir yanî belkî tiştinê hebin ke meselen herfa bê û vê henê bes em nika bijin ino bi halê xwe ye no her zimanek e. Belê. Yanî carna carna mamosta bajar bibore carna meselen neqeba bajar û bajarekî de hinek peyvim hod ne wek hev lê tên bes em nika bijin cidayê hev in em nika vê şitê bêjin. Bes nexwe tîpa de hatiye cudakirin. Bi rastî hana em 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 kurmanciya xwe diaxivin soranî ji me fêm nakin an em ji wan fêm nakin an zazakî an hewremanî mixabin tu dibêjî ev ji ber çi hatiye ji ber ku ew welatên piçûk yanî mîrxane yê kurda çêbîn her yekî zaravên cuda ji xwe re çêkirin an çima zimanê me welê lê hat yanî ew zimanê yek Yek bî biya biya ev qas zarav û ne welê jî yanî em baş ji hevdû fêm nakin. Em nikarin bi hevdû re biaxivin bi van zarava nexwazim ku zimanê me yek bî jî ne mixabin ji ber ku welatê me bindest e, em bindest in wekû gel û em heta niha li ber xwe didin bi va va zarava bi vî zimanî ku em hebin ji ber zimanê me nasnama me ye. Mamosta gelek em karin behsa gelek tişta gelek giring hene em vê tiştê de me zelal kin. Yek wextê ku ev di welatê me yê çûçik çîbîn her yekî dixwest ino zimanê xwe bikê esas vîca tiştin guhertin ji xwe ev yek ji wa ye. Ya duwê Kurdistan parçek bî. Wextê hat hat parçekirin kirin parçe parçe ke her yekî ket bin kontrola hineka de. Ew kesê ku kontrol kir Kurdistan zorek li wat kirin. Yanî niha tu dibînê meselen Kurdê me yê bin zora Tirka de gelek ji ştegalî Tirkî ketine zimanê wa de. Yanî hatine guhertin. Nefsê şî yê bin Farisiya de, yê bin kontrola Farisiya de, yê Ereba nefsê şî. Çe gelek zor hat kirin. Û ev tişta hinê ne bes cem Kurd e yanî cem gelek mileta heye. Yanî niha tu werê li Elmanya kesê ku li Bayern dijîn zimanê wa piçikî cida ye ji zimanê ku kesê li Bakurê Elmanya. Ev li gelek gelek welata heye. Yanî ew kesê ku Ferensî niha diştexilin li Ferensa ne wek meselen ew ê li Quebec yanî tiştnê tiştnê neqeba de îxtîlaf dibê. Em nika wek hev bibêjin. Bes em dîsa talî dibêjin her koka wa yek e. Tiştên hatin guhertin ne û ne û tişta em ho bijin wilo ev biye cida nabe cida. Her koka netewê yek e û koka ziman yek e. Ez va ez va nîvîniya dibînim. Heke nizanim heke mamoste can tiştî cem hebin karê zelal kê. Belê ez ez xwe ez ê vê pirsê ji can bikim. Weke me gotî tu çend zimana zanî û zarava jî tu çend zarava jî zanî mamoste can. Tu dibêjî yanî ev nêzîkbîna zarava an fêrbîna me ji va zaravan re hesan e. Yanî em dikarin mesela her yek ji me mane te wekû ez zanim te ji min re diyar kir gelek cara te got min bi xwe xwe fêrî va zaravan kiriye û heta ez dibêjim va zimana jî. Ka ji min re hinkî ezmûna xwe di fêrbîn û hînbîna zaravên kurdî de biaxive belkî em gelê me nifşên nû karibin sûdê ji ezmûna te bibînin. Belê ez dixwazim bi rastî bêjim yanî wa ji cudahiyek ji kok û rehê xwe de di navberî kurmanciya naverast û ya dî de tune yanî ya ku bi neheqî nav lê tê kirin soranî lê hinkî tişt nehatin çêkirin. Demê ku em bêjin di di alî konevanî de siyasî de sînor ne di navberî te de hatin çêkirin û tu ji hevdu cuda bûyî, tu qut bûyî li gor. Devik yan em bêjin zarava li gor devera ku tê de dimîne û we devera hane tê de kar dike, xwe pêş dixe, xwe xwe nuh dike. Bi rastî jî ew rewşa em bêjin li Silêmanî çêbû. Silêmanî deverên din Helebçe, Piştder wa deran. Di were binêre li Hewlêr nêziktirî kurmancî ye. Bîtir nêzîktirî kurmancî ye. Silêmanî hinkî piçkî dûrtir dibe. Çima dûrtir dibe? Ew pêwendî hene yekser yanî navberê kurmancan û em bêjin wê deverê de cuda bûne. Teve di dîrokê de tê naskirin kesên baban ê ku îmareta Soran û Baban ava kirin ne min gotiye yanî rojhilatnasan gotiye, kesên dîrokzan gotiye di pirtûkê xwe de gotiye evana bi xwe kurmanc bûne, ji binemalê kurmancan çûne were. Ne kesekî ê wê deverê bûne, kurmanc bûne û çûne wê derê û mîrnişîna Baban ava kirine. Ev aliyek e. Alî din yanî pirsa te te got wek ezmûn. Wek ezmûn bi rastî ez dîsa vedigerim tenê her tiştek bi hezkirinê merov digînekê. Heger ku tu jê hez bikî wê tu nebîbînî ti carî zehmet e û wê zor bê ji bo tu xwe fêrî zaravakê bikî yan tu xwe fêrî zimanekî bikî ew dimîne hewldanekî kesayetî ye li ser kes dimîne. Çendîn ew amade ye ku karibe xwe fêrî vî zimanî bike û wî zimanî hemêz bike, ji dil de jê hez bike, wê fêr bibe. Heger ku ji dil de jê hez neke, na zimanê almanî bi rastî yanî min ji dil de jê hez nekirî yanî. Li ser me giran e û zor e tevî ku em darin dixwînin û em dixwazin rojane hewldanê jî didin em pê axaftinê jî bikin, deng jî bikin. Lê ew hezkirineke ane em bê ew kîmiya tune di navberî me û vî zimanî de ew kîmiya tune. Ew hezkirina giyanî tune. Ne wekî em bêjin zimanên rojhilat rojhilatê heger ku bê tirkî bê yan farisî bê yan em bêjin zaravayê din bin bîtir tu nêzîkî xwe dibînî yek tu va tiştê hevbeş di navberî xwe û wan de dibînî û tu dibîrî bi rastî ku Tu dikarî pê çand û kultura xwe zêde bikî. Tu carî yanî wekî kes yanî ne min min xwe fêrî va zimanan kir ji bo ku ez kê pê rojekê wergerê bikim yan pê pirtûka çêkim na. Tu armancê min a wanî destpêkê tune bû. Yanî ez karim bêjim farisî çima ez ber vê çûm. Hingî min li stranê wan guhdarî dikir û min min helbestê Hafizê Şîrazî dixwendin û ê Emer Xeyam dixwestin dixwendin min digot Ez ez çawa karim rojekê bi zimanê wan bixwînim. Min strana wan guhdarî dikirin. Wê hîşt hezkirinek çêbibe û ez ber vê biçim. Bi rastî ji bo kurdekî jî fêrî farisî bibe ne wekî yek fêrî almanî bibe yan yabanî bibe zimanekî wey zehmet û dûrî te. Ji ber ti têkilî te û zimanê almanî tune yani em bêjin li li welatê me têkilî te bi frensî re hebû têkilî te bi îngilîzî re hebû eger di xwendinê re be yan heger em bêjin ji ber berê welatê me mesela dagirker bû ji alî frensiyan de ew kultur ew nav di jiyana merov de girtibûn navê cilan bûn em bêjin navên tirimbêlan bûn em bêjin navê alavên tirimbêlan bûn tiştekî wa li ba te heye Lê va zimanê almanî bi rastî ew ew pêwendiya hene yekser navberî me wî de tune bû. Teve vî hawî yanî yek bixwaze wê wê fêr bibe zehmetî helbete hene ne ne tune yanî ji bo bo her tiştekî yanî li ba me dibêje çi dibê ji bo parîkê nan tu bixwî dibê tu bicûy ta tu karibî daqultînî. Yanî westabûnek û zehmetiyek heye di parî nan de jî. Helbete ku tu zimanek yan zaravekî didî pêş çavê xwe, divê tu wa zehmetiyana bikişînî. Lê ez divêm ji bo kurdekî zaravak qet ne ne ew e, ne zazakî ji bo kurmancekî zehmet e û ne em bêjin kurmanciya jêr ji bo wî zehmet e û ne her zaraveke din û her wiha farsî jî ji bo wî ne zehmet e. Çira? Tiştên hevbeş di navberî wan de hene, gelek tiştên wan a digihînine hevde hene. Ez dibêm bi vî rengî. Belê. Mamoste Behcet bînerê me yê rêzdar heval Silêman dibêjê te dibêjê alfabeya Kurdî ya kevin Zagrosî ye û Senkirîtî ye û Senkirîtî jî dibê xwîşka alfabeya Avesta û Senkirîtî jî dibê dayîka malbata Aryan Aryan ango Hindo Ewropî ye. Di çi dibêjî li ser axaftina rêzdar heval? Mamoste Narîn pîşiya Sensekrîtî û Arî werin, pîşiya ev milet werin, milet resenê Kurd hebîn mismarî dinivîsin wek me got min pîşiya niha zelal kir wek gotiya wa ew zimanê wa hebî cida bî ji Sensekrîtî ya. Piştî Sensekrîtî ev Arî hatin nûke Sensekrîtî çêbî. Yanî em karin bijin resen çi bî Ew zimanê ku gotî pê tiştexirîn, ew zimanê ku pêşiya ku arî werin resenê kurda ew bîn. Piştî arî hatîn ketin nêv vî miletî de wek mîtanî hatin ketin nêv horiya de. Ketin nêv horiya de ew sensekrîtî ew zimanekî nû çî bê em karin bijîn zimanê hind û ewropî ew tên qesman bijî hind û îranî. Em behsa wextê em bijîn îranî ne ne nû dewleta îran yanî Dewleta Îran maneta xwe erdê erdê arî ye. Wextê ew arî ketin nêv resenê Kurdayê kevin de ew kesê ku belê ji vê dê dijîn ew ê ku ewel cihê mirovatiyê cîhanê de çêkirin wek Girê Helef, wek Girê Hemokar yê temenî wî 7000 sal 7000 sal e. Hê ne ne arî hebîn Ne kesek hatibîn. Ew ew piço piço bîn resen bîn resenekî ji Kurda re û gelek tiştê baş çêkirin. Yanî dorankê wê avê ewel bajar çêkirin li vê deverê ewa genim çand. Heta navê gotiya û navê Kurda jî nêrînek heye dibêjê ji çandîna waya genim nanek çêdikirin dikutayê kat ew kot. Piştî ev arî hatîn ew ev ketin nêv de li hindê sekinî Piştre kemilandin cem me beşek ji wa beşek ma hindê heta weke niha li hindê dijî. Ew kesê hatî cem me ketin nêv va de. Ez karim bijim resena wê ya esasî ev kesê ku ev miletê resenê Kurda wek lûliya wek gotiya ev bîn bi zimanê Kurdî. Nû kesên sekretî piştre hatin her du ketin nêv hev de niha em karin bijin zimanê Kurdî biye beşek ji zimanê Hind û Ewropî yê ku sensekrîtî esasê wê ye. Belê. Belê zor spas. Ez bi hêvî me ku rêzdar heval dengê te kiribê û ka heger bivê tişna zêde bike yan kêm jî bike em li hêviya wî ne. Mamoste can rêzdar Salih Demêcer dibêjê te dibêje hewlên yekkirina kurmancî û soranî jî û avakirina Sora Sormancî di çi astê de tu dibînî? Em bi rastî em ne di di yanî di navenda biryarê de ne. Em ne xwedî biryarê ne. Bi rastî ji bo ku te têkilbûnekê çêkî bi rastî em nav lêkin wek kek Salih Demîcer lê kirî Sormancî. Ew bi rastî nav navçetî xwe diparêzî yan tu navça xwe diparêzî. Em bêjin xelkê me yê koçeran devera Dêrikê bêjin navça me resentir e em bêjin ji devera Aliyan yan em bêjin ji ya Aşîtê. Ew ya bi rastî zehmetî em xwe re tîne. Niha em di zimanê xwe yê kurmancî de bi rastî em gelek wişeyên soranî bi kar tînin. Di nivîsandina xwe de, di romanê de, di helbestê de em bi kar tînin. Kêm nivîskar li ba wan ew wişeyên kurmancî bi kar tînin. Yanî car carna tu dikarî bêjî ew ew tiştekî em bêjin navçeya xwe diparêzî ew yan em bêjin we xweparastina herêma wî ye. Ku tu çendî carê tu ji biraderekî nivîskarî soranî re bêjî bêjî qisekirdin baba qisekirdin bi erebî ye. Bêje gotinekî helbestî. Wê bêje na wê bê qisekirdinekî şi'rî. Qisekirdin bi erebî ye û şi'rî jî ew jî bi erebî ye. Lê ew naxwaze peyva kurmancî bi kar bîne. Ew jî tiştekî gelekî şaş e. Yanî tenê tenê em bêjin di hin romanên Bextiyar Elî de em dinêrin peyvên kurmancî bi rastî bi kar hatine. Peyvên kurmancî baş bi kar hatine di romanên wî de. Tevî camêr em bêjin bi kurmanca jêr dinivîsîne. Lê ew zehmetiya kê. Ya din ji bo ku tu zimanekî bikî yek mecmuekî luxewî gerek e. Yanî kes ne pospor gerek in. Kesên hanê zimanzana gerek in, kesên hanê ku ciyakî ava bikin, lêkolînê bikin, bi rastî tu va zimanan karibî nêzikî hevdi bikî. Lê ez dibêm dema ku em li Hewlêr bûn, carna min em bêjin pirtûkê wan neh û deh û ê edebiyatê dixwendin, bi rastî hewldaneke baş tê de heye. Yanî hema hema nêzikî sormancî bî yanî ku risteke cizîrî anîne li pêşberî wî risteke nalî anîne ya salim anîne û hinkî têkil hevkirine yan nêrî hinkî sormancbûnek tê de çêbîye yanî ew tiştekî baş e ew hewldanên wiha baş bin. Lê ez dibêm bi rastî di koka xwe de ne cuda ne her du jî zaravak in Tu karî bêjî devik e. Ji ji zaravakê bîtir tu karî bêjî devik e. Lê mercên siyasî bi rastî ji 1960 de derfet hebû. Derfet hebû ji bo ku zanîngeh bi zimanê kurdî bi wê zaravê yan bi wî devkî bên çêkirin û hewldanek jê re hate kirin. Ji ber wê jî min bi rastî min digot em ê demê pêş de em ê li ser tevgera wergerê bikin di navberî kurmanciya jêr û ya em bêjin naverast yan ya bakur de. Zor spas ser daxuyaniya te. Bînerên hêja dîsa silav û rêz ji we re. Em gelekî kêfxweş in ku hûn me diçopînin û hûn didanin ku hûn keyfxweş in vê xelekê jî em bi hêvîne xelekê vê jî em li ser bi ferehî em li ser zimanê kurdî û zaravên kurdî biaxivin. Mamosta Derwêş Ebdulezîz em xêrhatina te û rûpela te jî te her demî texsîr nakî Peyv TV re û bi xelekê me re te texsîr nakî. Niha em ê werin cem te mamosta Behcet. Tu wek dîroknivîs û dîrokzan tu çawa dibînî ku em dikarin va peyv va zaravên xwe yê kurdî bigihînin hev? Yanî zanistên me yê kurda, zanyarên me yê ziman yê rêzimana kurdî dema xwe bi hevdu bicivin wê derûna te de wê çawa karibin va zarava bidin hev ayên dayîn ber hev heta karibin ku zimanekî yekbî ji me re jê derêxin em Kurdê her çar parçê Kurdistanê û hemî deverên cîhanê ku em pê biaxivin. Wellahî mamosta Narîn destpêkê de ez gorî nîrîna xwe dibînim ku welatkî me yê serbaz hebe yanî ew ji her tiştî çêtir e. Heta em bin zora alemê de ne piçikî zehmet e. Bes dîsa dîsa em karin ku ev kesê ku vî karî dikin ev kesê hinê hev re rûnin çiku tişteke ne zehmet e. Bil esas resena me yek e, resena wa zimana yek e. Piçikî cidabîna ketî tê de çi hatiye ji wê polîtîka hatî ser me ferd kirin ev tiştê hinê. Ez bibînim yanî heta belkî belkî serê seda heştî jî ku kar nîzî bikin baş e. Yanî bes piçkî piçkî dem jê re divê çiku ev demenekî dirêj e ev cidabîn ketiye neqeba me de. Gelek ştexaliyê ev kesê ku em nêv wa de dijîn ştexaliyê we ketiye nêv zimanê me de. Bes ez yanî ez dibînim ez dibînim ku yanî îmkaniyat ji wa re werin çêkirin wê bigihin vê tiştê. Bes ez dîsa ez dîsa divegerim xeleka ya herî ya herî giring no em dixwazin wextê ku welatekî me yê azadî çêbê em karin her tiştî bikin. Ema ku ku niha zehmet bê ew ew kesê vê karî karin tiştekî bikin çiku em kokawa yek e ev cida bîn ev ê polîtîka hatî kirin mok dîsa karî nîzîk bê û em hêvî ne em hêvî ne niha ev tiştê li Kurdistana Başûr çêdibe tiştekî baş e em hêvî ne li wa parçê dî jî vê tiştê bikin. Belê belê mamosta Behcet rast e ev tişt hemî bi welatê me ve girêdaye. Ez dibêjim wexta ya herî giring ew e ku em welatê xwe rizgar bikin, em mafê xwe vegerînin. Mafê me yê netewî, mafê me yê navdewletî em vegerînin. Dema welatê me rizgar bê helbet wê zimanê me jî wê ew jî wê bibe yek. Û tevî ku em dibînin dema ku welatê me rizgar bê pirsgirêka ziman jî namîne. Wek ku te gotî va Elmanya zaravê wa hene pir in wa li Swîsre, Swîsre cîrana Elmanya ye wê 4-5 zimana diaxivin. Lê Swîsre welatek herî girîng e di di tevayî cîhanê de. Rastî mamoste can pirsek hevalê me Evdal heye Evdal Tildarî ev di sê cara dirêkê em mecbûr in em ê pirsê ji te bikin. Dibêje Evdal Te bigote can çû ji bernamejê giştî derket. Na na dibêje can qereçiyek cîhanî ye navdewletî ye. Wê kengî canê qereçiyê Kurd wê derkeve ji me re. Yanî kengî wê bê tenê canê qereçiyê Kurd ne yê cîhanî. Ez berî ez derbasê pirsê bibim, bi rastî ez dixwazim hinkî tişt nebêjim ev cihêrengî yan em bêjin devikên me yên zêde û zaravê me pir Evana zimanê me dewlemend dikin, zimanê me berfere dikin. Divê em ti carî ne aciz bin ji wê yekê na bira bira devikê me hebin, bira navçeyê me gelek navan lê kin. Car carina ku em tiştekî dinivîsin em wê carê di ferhengê de digeriyam min dît ji bo pilîtank yan perperîk yan nizam çi min dît zêdeyî 60 navê xwe heye hema min ji xwe re we got min got her kurd gundekî Kurdistanê navek li perperîkê kirî. Bi rastî 60 navê xwe hene. Ev ya tê dewlemendbûna ew e yanî ziman ziman fere dibe baş dibe dikanî gelekî bi kar bîne. Ya din nizam kekê Tildarê nizam çi bêjim ez dibêm ku yek di hemû warên jiyanê de niha em bêjin bi tenê tu ji Dêrikê em te yanî cî te tengav dikin em bên te ji Rojavayê em piçkî sînorê azadî li ber te feretir dikin tu bê Kurdistanî xweştir e ji Kurdistanî feretir te te yek bî ji endamê malbata merovehî hîn baştir e ez jî dixwazim hewl didim ez jî bibim endamek ji ji endamên malbata merovehî yanî Ji ber wê Qereçî ew jî miletek in, bi rastî gelekî rastî komkujî û cînosaydan hatin di jiyana xwe de. Lê mexabin ew jî miletekî bi rastî bê xwedî ne, kesekî li ser wan nenivîsand, holokostê hanê ku li serî wan çêbûn bîtir bûn. Qirên ku li Rûsya li serî wan çêbûn bîtir bûn. Qirên li li Almanya çêbûn di dema şerê cîhanê di diya de gelek bûn. Yani bi rastî va mileta zehmetiyek pir kişandî. Profesorekî wan he Romanov dibê çi? Dibê ku ez mirim min li ser piya veşêr. Çima dibê ji ber di jiyana xwe de gelekî ez serçok bûm. Demek ku vê dibêje yani serçok bû çima yani Gelekî zilm û zehmetî hate serê miletê wî, loma me Romanov dibêje ku ez mirim min ser piya veşêrin. Miletekî bi rastî em dibêm tiştê me hevbeş yani yanî em wan ji muzîkê hez dikin, cil û bergê jinê me ê wan rengoreng in, ji jiyanê hez dikin, Tiştê wan baş hene ez dibêm welatekî miletekî bi welatan yanî îtîraf nake bi sînoran îtîraf nake li kê derê bi wê dimeşe ê me jî yanî ku yek bê welat be bi rastî yanî ma bê welat wekî qereçîk wextê niştimana te tune be û tu ne welatekî azad bî em vê guftûgoyê ji bo çi dikin? Heger ku welatekî me hebiya, heger mucemekî me luxewî hebiya, heger em welatekî serbixwe û azad biyana, belkî ne hewcî bû em vê guftûgoyê bikin û em vê hevpeyvînê bi hev re bikin. Em bi ihtiyacê gelek tiştan in. Lê di sêrî de yanî bi rastî hişyariya niştimanperwerî li ba me hebe. Em em bi rastî we'yê xwe qewmî nas bikin, em nasnama xwe û nasyonalîsta xwe nas bikin. Em ji wê bîtir em ê karibin bîtir bi rastî derbasî malbata cîhanî jî bin. Belê, belê rast e. Mamosta Behcet Rêzdar Ehmed Tahir dibêje ji berî ku em. Yani zimanekî xwe yê yekbî çêkin. Ez xwe bawerim eva danîne ser xemnakê. Zimanê Kurdî heye. Dibêje ji berî ku em zimanê xwe yekbûyî çêkin pêwîst e em li ser nivîsandina tîpan li hev bikin. Yanî tîp bi erebî ne, bi aramî ne, bêzantî ne yan bi latînî bin. Wext dema em li ser vê tiştê em li hev bikin em ê karibin zimanekî yekbûyî çêkin. Tu çi dibêjî? Xwedê rastî ev nêrîna wî ye bi rastî ez karim nêrînekî dî bijim te. Wextê me niyet zimanê me ji xwe yek e. Tî gelek gelek ziman hene bi çend tîpekî tê nivîsandin yanî niha ne bes zimanê kurdî were tê nivîsandin hinek zimanê dî jî were tê nivîsandin çend tîpekî tê nivîsandin. Bes ez dibînim em karin yanî niha got em dibînin ino tîpê latînî Nêv gelek welatê cîhanî di niha dibînê no zimanê îngilîzî, zimanê cîhanî teve tîpê latînî tê nivîsandin. Ez dibînim ino gelek baş e ku em tîpê latînî deynin. Ev nîrîna min e. Bes ez çita dibînim çi yanî ew dibêje ino ev ya resene ne ne ya resene ev karin ev piştî wê tê. Piştî ino em bigihin tiştekî muhim ino zimanê me yek e. Xem nakê tîpê me ne weke hev in Wek niha mamoste Can zelal kir, ev dewlemend e ji me re, bes nabe ino wek tiştek ino pîşiya pêşketina pêşketina me de. Em em hêvî ne em ê bikine yek, em ê bikine yek bes. Wextê welê ma ne ew muşkila em bêjin ino eqa ji me re. Em ê bigerin, ez dibînim, yanî nîrina min de dibînim ino tîpê latînî gorî niha em zemanên tê de bi îtîbar meselen zimanê îngilîzî zimanekî cîhanî ye bi latînî tê nivîstin, zimanê ferensî nef ye nefs şî ye. Ez dibînim ino ku em karin mucemekî çêkin em bigihin tiştekî ku ev kesê ku pispor vî karî rabin wê bigihin vê fikirê wê bigihin vê fikirê. Nizanim ez welê nîrîna min dibînim. Spas te re. Mamoste Can, weko destpêkê de me gotî tu romannivîs î û tu helbestvan î û tu nivîskar î û te karê medyakarî jî kiriye di Di kenala Ark TV de ez dibêjim ya Zagros û heta niha jî tu vî karî dikî. Lê tişta herî girîng tu di warê sînema kurdî de jî tu kar dikî û tu derhênerî û ez dibêjim tu nivîskarî jî yê gelek filma. Ji xwe em ê vê bihêlin em mijareke ji mijareke taybet e pêşerojê de dîsa tu bê mêvanê me tu çend kurdin me yê jîr Di vî warî de lê heke kurtahî te ji me re behsa vê tiştê kiriba. Medyakarî, karê medyakar û karê derhêner, tu wekû derhênerê filma tu çi astengiya dibînî di vê rê de, rêya te de jî û rêya çi kesê ku divê vê rêyê bişopînê. Ji ber mixabin heta niha kêm kes Guhê xwe dane sînemayê, kêm kes filma çêdikin. Helbet sedemên vê tiştê hene, te ji me re hinekî zelal kiriba. Bi rastî ez dixwazim tiştekî bêjim wer hate bîr û bîra min. Ê ku vegeriyaye li li naveroka em bêjin nîzam daxilî ya xalên xweyîbûn ku vegere di 1800 1928 an de ez bawerim. Yek yek ji bendên wan tê de gotine divê em sînema çê bikin, em di riya sînema re em karibin doza xwe bigihînin cîhan. Di wê demê de yanî kesên di xweyîbûn de kar kirine bi vî rengî fikirîne. Di nav Kurdan de tu nivîskar bî zehmet e, tu aşiq bî zehmet e, tu dilbar bî zehmet e, tu wergervan bî zehmet e, tu siyasetmedar bî zehmet e, tu mîdyakar bî, tu çi karekî bikî di nav Kurdan de ne wekî di nav neteweke din û miletekî din de. Çima demê ku tu dinivîsînî tu him karê nivîsandinê dikî divê tu doza xwe Kurdî jî tê de bikî, li ser doza xwe Kurdî jî rawestî û wekî tu romanê dinivîsînî yan tu helbestê dinivîsînî tu dibê ez bi xwe re vê helbestê jî nûvar û nûjen bikim û tîqeniya helbestê û teknîkê romanê ez vê jî pêş bixim. Yanî ne tenê nivîskarekî ereb, yekî faris, yekî tirk, em em behsa cîranê xwe bikin. Ê wî tenê em bêjin çuwalekî li ser mila wî ye. Na ê te têr e li ser mila tê yanî. Yanî wek heqîbeke ser pişta tê. Du barê te hene. Bi rastî her tiştê me bi zehmetî derbas dibin. Nervîna me jî ku em Kurd in û hîn bîtir yanî qedera me jî ku em di nav çar dijminê bi rastî hov in. Qet tiştekî ji merovetî nas nakin û ti carî misilman in mercekî misilmantî pêk naynin. Arî ne mercekî ariyane pêk naynin. Cîran in yek mercekî ji cîranî pêk naynin. Tu tu di nav van de yan ne tu li welatekî din î bi rastî li devereke xaknîgareke din î bi rastî rewşeke zehmet e. Tevî vî me got karê sînema jî wekî hemû karên din e, wekî karê em bêjin nivîsandinê ye, wekî din e. Lê karê nivîsandinê çi ye? Tiştê baş di nivîsandinê de çi ye? Tenê pelikê te hebin û qelema te hebe û bîr û boçûnek li ba te hebe, tu xwedî hizirekî baş û pak bî, tu dikanî romanekê biafirînî, dikanî helbesteke baş biafirînî, tu dikanî gelek tiştê baş bikî. Tu dîsa dikanî bi vê sînyoreke baş binivîsînî, lê tu nikanî bi pelikê û qelemê tenê tu nikarî fîlmeke baş çêbikî. Çima tu yanî sîneman hana vê wê pêşesazî ye yanî sînaet e. Sînaet sînema ye. Karê sînema bi rastî ne karekî bi tenê tê kirin. Malbatekê mezin bi hev re kar dikin. Ji menekîr û bodîkêr û ji deng û ji reng û ji ronahî û ji akteran û ji derhêner û ji sînarist û komelek xelk e bi hevdira karekî dike ji bo ku vî karî derxin ser ekranê, derxin em bêjin ser sînemayê xelk jî temaşe bike. Ji ber wê me got zehmetî vî karî çi ne? Yanî nema zehîn tu sînema bi kurdî çêkî, bi zimanê kurdî çêkî. Hîn gelekî zehmet e. Çima yanî ew akterekî em bêjin bi rastî profesyonelî kurd di akademiyên kurdan de hobî akterî tune. Û tiştê xerîb yanî niha li ba me çi ye? Em ê binêrin wekî gelek derhênerê me, gelek nivîskarê me ev jî bi rastî cihê mexabiniyê û cihê nerazîbûnê li ba min e. Wê bêje na mane filan ektera temam li filan akademiyê xwendiye. Ê baş e ku welatê te Kurdan hebûya wê akademiya te jî a hunerê hebûya, a ciwankarî hebûya wê te te akterê xwe tê de derxistane. Lê tu bi akterekî ereban tu serbilind dibî. Lê tu bi akterekî xwe yê kurdî amator tu serbilind nabî. Te bi em bêjin derhênerekî xwe tu serbilind nabî. Tu bi yekî farisan serbilind dibî. Ne tê ve yanî ne tê wê wateya yanî em dibêjin karê sînema û hunerê ji bo merovehî gişî ye. Lê tu neçarî wekî kurd tu tiştekî çêkî, tu tiştekî girêdayî jîngeha xwe çêkî. Wextê em demê li vê derê li Ewropa dixwazin filmekê çêkin, em li ser bîranînan kar dikin, em li ser zakîrê kar dikin. Jîngeh ne jîngehek kurdî ye. Vêna nabe Qamişlî, vêna nabe Amed. Nemûne ez bidim. Cade û kolanê xwe ne wekî cade û kolanên me ne. Gundewarê vê derê ne wekî gundewarên me ne. Tu neçarî tu çi dikî? Tu di hundirî çîrokê de tu dikaribî jîngehekê di çîrokê de çêkî. Lê bi xwe jîngeha te tune yanî ew bî ahane ku tu lê kar bikî tune. Mexabin ev heye wekî din em bêjin di riya sînema de bi rastî gelek astengî hene. Ta niha em bêjin kompanyake yanî berhemhênana filman di di nav kurdan de tune. Ew jî tiştekî bi rastî seyr e yanî xerîb e yanî çawa yanî werqasa derhêner hene û derhênerê bi nav û deng hene bi rastî gelek xelat wergirtine di cîhanê de bi rojane xortên hevalê me Yên me filmê me diçin fîstîvalên cîhanî darin derve lê di hêlekê de em bêjin ne mîdya kurdî giringî vî tiştî didê. Bar bike ku derhênerekî kurd niha filmeke wî li vê derê em bêjin li Almanya yan li Belcîka derkevê û ragihandina Belcîka ya a Almanya em bêjin bişopînê û romal bike wê hîn ni kurdê me vegerin ew bikin. Yanî çendîn televizyon û qenemê kurdan hene. Yanî kîjan yek ji min re bêje kîjan qenê ji bo. Ji bo ziman saetek bexş kirî û kar kirî. Kîjan qenê ji bo çand û hunerê saetek bexş kiriye yan parek ji dema xwe veqetandiye ji bo çand û kultura kurdî. Tenê yanî em dikarin bêjin em karin hunermendekî derxin ne em ne dijî hunermendan e helbet ew e. Civakeke civakekî koşkar pê gerek e hunermend pê gerek e pijîşk pê gerek e nivîskar pê gerek e hemû tiştek ji bo civakekî ji bo komelekê pêwîst e. Lê bi rastî em nizanin yan yan em nizanin kar bikin yan jî bi rastî rewşa me Kurdan em layiqin di vê rewşa xerab de. Bi rastî va bînerê me yê hêja jî dibêjin em bi te re ne serê sedê sed û em hemî bi te re ne. Ne tenê warê sînemayê de can tu dibînî di warê yanî nivîskar vê gotinê dibêjin hunermend dibêjin. Mixabin çi kesê ku kar dike Gilihê we ji medya me ya Kurdî heye mixabin. Yani medya Baş e Narî Xan ez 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 bibim bêjer tu bibe mîvana min te çend pirtûk çêkirine? Heta niha min neh çêkirine û do bin çapê de jî. E baş e te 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 ev hemû kê ji te re çap kirin ne te bi keda xwe çap kirin. Belê, Zanim kesek ji te re çap nekir. Keda xwe medya me ya Kurdî jî tu guhdanê ez nabêjim te kanal Hir de wir de texsîr nakin yanî bes ne bûyî awayê ku min bivê. Yanî wek te gotî dema dema ereb anî dî li ser me diaxivin û dibêjin wika tên dibêjin ha wila saeda te xweş va filan keso ser te axiviye. Ê mane min divê kurdê min ji berî kesên dî ser min biaxivin. Rast e rast e yan tişta te gotî wek te got te êş û jana Hemî gelê me yê Me dixwazim tiştek tiştekî din serbar bikim na mesela kekê Behcet ev xwendina kirî ne. Bar bike yanî kesekî negotî dar ra nekirî nede ser serê wî gotî here lêkolînê me bike û ji me re dîrokê û nizan çi. Ew bi hezkirina xwe dike ne. Û gelekî cefayê dikişîne di vî warî de. Ya te jî wisa ye. Ya min jî bi vî rengî ye. Tiştê ez dixwazim bêjim tim mineta me li serê miletê me tinê. Em xizmetkarê wan in û me variya ji xwe re hilbijartiye û em heger me kêmasiya derheqê miletê xwe bê zanebûn kirî. Helbet me me dizanibû kêmasî miletê xwe re nekirine. Heger ku me bê zanebûn jî kêmasiya ji wan kirî bira li me bibûrînin û me qusûrê me efû bikin. Na na te hemî li te diborê û tişta te kirî te ne tiştekî hindik kirî heta niha û te her bêjî û temenê te dirêj bê û te her demî dana te gulgulî bimînê can bapîr. Mamosta Behcet du pirs ji te re hatine. Ji xwe destpêkê de ev bes bêjin rêzdar Ehmed Tahir gotiye gotiye pirsa wî ew e dibêje em hewce ne ku em komelek wek komelekî kurdî ava kir ji her çar parçe Kurdistanê ev yek û gotiye ya dê em bizanibin em li ser tîpan biaxivin yanî bisekinin bi çi tîbin em tîbê aramî binivîsin yan jî tîpên kurdî. Her du pirs ev in mamoste Behcet pirsa yekemîn rêzdar Dilovan Ebdo dibêje Netewek heye navê wî Lor ji başûrê Îlamê heta Xelîcê Erebî. Dibêje Kurdên me yê netewperwer ev nekirine di nexşeya yanî xerîta Kurdî de. Lê dibêje DAIŞ dema hat ew kirin nexşeya Kurdistanê de. Gelo ev ê Kurd in yan na? Dibêje hinekî li ser biaxive û pirsa dî dûvre ez ê ji te re bikim. Niha lor ke dîrok her kes zanê nû kurd in. Yanî lorî qismek ji wa qismek ji wa heta niha dibêjine wa kurdê fîlî. Ew xwe ew tê naskirin li Iraqê bêno kurdê fîlî hinek û li Îranê kurdê lor in. Yanî zimanê wa gelek nîzîkê bes mixabin pîşa niha me zelal kir. Em ne bin yanî em ne azad in, em bin kontrola welat nêdî erdê me kontrol kirine, em dûrê hev kirine. Niha lor jî wek kurdê me yê êzîdî ne. Kurdê me yê êzîdî kurdê herî resen in. Derxin ji alemê re ino ev miletekî dî ev ne miletekî kurd e. Mamosta tu bi xeberî dibêjî çima kurdê me yê netewperwer ev ê min ji tevgera me ya kurdî çima ew nekirine di nexşeya kurdî de Çima ev DAIŞ hatine kirine di nexşeya Kurdî de dibêjin ev ji welatê Kurdistanê parçek ji welatê Kurdistanê yê yek bûye. Erê. Nema mamoste niha mamoste Can zelal kir yanî em gelek teqsîr aliyê me de heye yanî însanê ku kurd bê ku dîroknas bê ku nivîskar bê yanî kesê me yê kurd welê komela me ya kurd welê mijarê gelekî nadiye. Yanî ez dibînim ev giringa herî ya esasî ye ku nekirine nêv de yanî yanî ev tişta hinê nayê veşartin ku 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 ne tiştekî welê ba lazim e nexşa lor heta weke niha di pirsê ji wa dikin bê em Kurd in. Yanî heke heke hineka nekiribin tê de ev dimîne cem wa bes ew dibîjin em Kurd in û gelek îtîzaz dike. Bes bibore bibore ji min re wextê hevala rêkirî daniye lor lê rêzdar Dilovan Ebdo dibêje lolo ne lor. Dibêje ez li ser lolo diaxivim. Bes dema ji min re hat hevalê me rêkir danîbî lor. Rastî. Erê. Aha. Lo lolo ew ew miletekî kevn in, ew miletekî kevn in deverê wek gotiya. Ew wextê ew hebîn hê arî nehatibîn. Hê arî nehatibîn. Piştî arî hatin ketin nêv wadê yanî. Niha arî û lol wextê wek wek gotiya û Hûriya wextê arî mîtanî ew hatin ketin nêv wade xwîna we ket nêv hev de bîn bîn miletek yanî îde kesî meselen nedigo ev mîtanî ye ev ev hûrî ye bîn hûrî mîtanî bîn miletek lolî ji wel lê hatin ew arî ketin nêv wade nehatin hundakirin lê mixabin weke min gotî te ew lol beşekî hindik mane Kurdistana Rojhilat de bes ew xwe xwe gelekî xwe ser Kurda hesab dikin. Heke heke meselen ev komela me ya Kurdî wa dûrî ji Kurdatî dikin, ez dibînim ev ne zembeke ji war e. Ne zembeke ji Kurdê lor re. Ew yê lo heta yê lor jî nefsê jî yanî mixabin heta behsa lor dikirin jî. Digo meselen li Îranê niha dibêjin lor netewek halê xwe ye em ser Kurda hesab nakin. Ev hikûmeta Îranî dibêje û nefsê jî ser lola jî dibêjin. Bes ez dibînim no ew însanê ku kurdî diştexilê, ew însanê ku ku dibêje ez kurd im û û ji netewa xwe re dikê, ez dibînim ew însan kurd e. Dibînim kurd e. Kî çi bêjê mişkila wî ye. Bes mişk yanî tişta esasî dimîne cem însan. Nêrîna wî çi ye? Nêrîna wî ji kurdî re ye, ji hij vî netewê dike, hij vî zimanî dike. Cem karê xwîna xwe dîne ji ber vî zimanî. Ez vê ez vê nêrînê dibînim. Yani tu dibêjî guneh neyê waye ew dibêjin em Kurd in lê netewperwerê me dîroknasê me divê li ser vê tiştê biaxivin û rawestin û wa wekû Kurd bidin xuyakirin. Mamoste Behçet pirsekî dî dibêjê wekû min ji can pirsî min got sînemaya me ya Kurdî mixabin kêm tê de Kar dikin û wî vê hemê tişt ji me re da xuyakirin. Pirsek dibêje, bêje mamoste Behcet çima dîroknasê me, dîroknivîsê me kêm in? Dibêje geleka dîrok xwendiye, belkî li başûr, li bakur, li waydî belkî ne bi zimanê me yê kurdî jî xwendibin lê li Kurdistana me ya başûr geleka xwendiye. Dîroknasê me hene bes dibêje çima kêm in? Yanî ev tişt gunehê gelê me ye yan astengîn hene, zehmetîn hene dikin ku gelê me ber û dîrokê ve neçê. Mamoste Narîn yanî ev karê dîrokê, karê dîrokê karekî giring e bes kareke zehmet tê de heye, zehmetî tê de heye. Gelek gelek dîroknasê me hene nikarin vî karî serbêxin ji gelek tişta. Yanî niha ez ê ser welatê xwe bijim ser Sûrî, wextê me ser dîroka Kurda nivîst, yanî ji me re digotin û ştexaliya Kurda jî nebêjin yanî zorekî zor ser me dihat û ya dî jî mixabin mixabin miletê me yê Kurd gelek destpêkê de giringî nedidan dîrokê. Digot dîrok wek çîrokek em ê bêjin. Ne û kesê mixabin hinekî ne dîroknas jî xwe kirin vî karî de. Yanî heçî rabî dîrok nivîs. Ew kesê dîroknas yê ku xwendîn yê akademî xwendîn yanî ne îde îde nedixwestan binivîsin yanî ev eva xwe kirin dîroknas dîroka me bi rengekî nepaqij hat derxistin. Yanî dijminê me pişiya niha bi rengekî nepaqij dîroka me nivîstin, eva jî hat vî rengî nivîste. Û mixabin komela kurdî yanî ji binî ji binî ti mijar neda me yanî ewa yanî dewrekî wayê selbî hebî ewa ev kesê hinê duyan va derxin. Xayet nê wa hedibîn ehdafê wa hebîn. Ema kesê wextê dîroknasa çend dîroknasî ez niha ser tecrîba xwe bijim. Wextê min nivîst Min dixwest ez tiştekî derxim. Ti xeyata min nîne mane ez îro bi vê tiştê ve ditehebim ev bar yanî ez heyata xwe dijîm û ez vê vî barî dikim. Barekî gelek zehmet e. Çku pîşiya niha dîroka kurdî ne kurda nivîstiye. Kese kesê alemê ji me nivîstiye. Me got em ê dîroka xwe binivîsin. Wextê me nivîst ji xwe astengî hebî ser me û komela kurdî kesek ji evê ne dîroknas derxistin. Geleka gelek ji hevalê min dostê min ê dîroknas gotin got me got ev e îze tu vê tiştê dikê ev tiştê serê te nixwe em jî nanivîsin em xwe nakin ber vê mijarê de. Ez dibînim ino heta miletê me bigihê vê vê fikra hinê ino her kesek bila karê xwe de bike yanî îro yê dîroknas bila dîrokê binivîsê bila meca ne hin kesekî dî bikeve pîşeya wî de yê meselen polîtîk bila polîtîk bê siyasetmedar bila ew bê herekî bi karê xwe bê ev ez dibînim ev tişta herî herî giring e tiştê dî astengî hene li her welatî astengî hene bes ez nîr gor nîrna xwe dibînim ev ya herî zehmetî ye ya herî dibê pîşeya miho de miho nikarê tiştekî baş miletê xwe re bixebînê. Belê ji ber welê belkî mamosta ev me deke teyît em li ser dîroka Dêrikê û kevneşopê Dêrikê gelek dibêjin ma çima tu tiştê dîrokî û devikî nabêjî min got ez tiştekî li ser dîrokê nizanim yanî zanyariyê min gelekî kêm in lê mamosta Behce dîroknas e dîroknivîs e ew tiştên zanyariyên dîrokî wekû akademî dibêjê û ez tiştên devikî dibêjim wek bîranînê me yê Dêrikê û pêşerojê de wiha ye em tiştê baştir bikin em herin gundê xwe yê dî em herin bajarê dî. Mamoste Behcet rêzdar Heval Silêman dibêje tişta te dibêjî te gotî dirust e û spasiya te jî dike. Bi rastî niha em ê em ê em ê programa xwe bi dawî bikin ji ber programa kî dî heye pey me re ya hevalê me yê hêja Silêman ê dikeve ca hem her du welê bi kurtasî bêjin gotina xwe ya dawî ji berî em xatira bixwazin. Can. Bele bele Bi rastî gelek spas ez dibê mijarekî dewlemend bû lê dixwazim hema kurtasiyênkî yanî bi rastî yê ku dîroka me nivîsandin neyaran nivîsandin nemûne di Sûriyê de Sêl Zekar û Minzir Mûsilî gelek tiştên xerab bin navê dîrokê de bi serê miletê me de hanîn. Ji ber wê em neçar in dîroknasê me bi xwe bi mewdûiyet, objektîf, zanibin dîroka me bi rastî binivîsînin ne bi nijadperestî. Ev yek. Ya didiyan min dixwest ser Loristanê bêjim. Loristan yan Lor navekî din jî li wan tê kirin jê re dibên Bextiyariyan. Bi rastî Baba Baba Tahir Ramadan Baba Tahir Hemedanî ew Baba Tahir Eryan yek ji wan e û bi rastî jî ku heta carê hinek helbest nivîsandine Farisan ew helbestê wî jî wergerandine gotiye em Em tê nagihin û em nizanin çi dibêje ji ber ku milorî gotiye. Deng deng ev cin telefon ji te re tê can dengê te çê tê telefon bare te em zanin. Dengê min nema tê. Li Xwedê ne gelekî xweş tê canî hema can ez dibêjim Ez xatirê xwe ji we bixwazim. Belê belê ez ê ez ê ez ê Bimîn di xêr û xweşiyê de silav û rêz ji we re. Û em hêvî dikin em em li ser we sivik bûn û me me karibû tiştek xizmetek ji we re pêşkêş bikira. Bimîn di xêr xweşiyê. Bi rastî kêmî belkî nîv saetê jî mabê programa hevalê me Silêman me ku me gotî saet nehe. Bînerên hêja em gelekî keyfxweş in ku em şopandin û dîsa em ê bi hev re spasiya mamoste Can Bapîr û mamoste Behcet Ehmed bikin li ser vê xeleka Zengîn û vê mijara zengîn jî heta xeleka bê mîn xêr û xweşiyê de em li ser Peyv TV bi hewe re bîn ya ku bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûriyê em gelekî sipasiya we dikin û em ê bi hev re dîsa sipasiya yê ku li ser kontrolê hevalê me yê rêzdar ew jî gelekî me re diwestin bi xatirê we û heta xeleka bê mînin xweşiyê de.